Welatiyeke Efrînî bi navê Menan Emmo dibêje ku ciwanên şoreşger keça wî ya 14 salî li bajarê Qamişlo birine. Emmo ku bi xwe xelkê gundê Aqîbê ye, xelkê gundekî ew gundekî Efrînê ye, dibêje keça wî ya 14 salî roja Înê heftê vê meha Hezîranê li taxa Kornêş a Qamişlo ji aliyê ciwanên şoreşger ve hatiye birin û heta niha nehatiye vegerandin, navê keça wî jî Rûken Emo ye. Navî min Menan Şikrî Emo ye, ez ji xelkê Efrîn im, gundê Aqîbê. Ji berî vê bi heftakî rojê înê heftî mehê şeşan li Qamişlî li Kornîşê cem Timsal Felehîn saet çara eykinde şûnda. Ciwanit şorişger keçikê me birin. Keçikê min navî xwe Rûken Mennen Emo ye. Keçikê min emrî xwe 14 sal in. Keçikê min Wehîde ji dêkê re. Hefta kin me xew nekirî. Hefta kin me ti qapi nehîşt. Hefta kin me ti islûb nehîşt. Lilesef em negihîştin ti netîcê. Ez dixwazim bi rêkê Rûdaw Dengî xwe bi mesûlût îdara zatiyê gînim û bi taybet General Mezlûm Ebdî. Em keçikê xwe dixwazin. Keçikê min emrî xwe 14 sal in. Wehîde ji dêkê re. Bi çi heqî keçikê bibirine? Ev keçika kanê sîlehê rakê. Ev keçika kanê şer bikê. Rojavayê Kurdistanê navçeyên din asayîşê tedbîrên gelekî baş baş ji bo birêvebirina cejna qurbanê wergirtin yanî ji bo ku xelk di nava aramiyê de cejnê hev pîroz bikin ji min bicê bigirin hetanî bi bajarê Dêrîka Hemko asayîş Ji bo ku xelk cejnê ti probleman nebînin, ti pirsgirêkan nebînin, cejna xwe baş pîroz bikin, di amadekariyeke baş de ne. Tevî rewşa aboriya nexweşî, xelkê dev ji adetên pîrozkirina cejnê bernedane, zarok li ser malan digerin, şekir kom dikin, malbat diçin serdana hev, cejna hev pîroz dikin. Ne weke berê bêguman pîrozkirina cejnê, lê dîsa jî Hatina cejnê bi xelkê gelekî xweş e. Li Rojavayê Kurdistan û navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Asayîşa Rêveberiya Xweser tedbîrên tund bo birêveçûna Cejna Qurbanê wergirtine. Li derveyî bajaran û li nava bajaran tîmên Asayîşa Hundirîn Ji bo ewlehiya xelkê tedbîr asê kirine. Wek asayîşê şo dewriyatê me 24 saet di nava taxa de ne. Wek îcraatê çûn û hatina seyara teban qedexeya çûn û hatina seyarê mezin û ê navê çûn û hatina wanakê ji saet şeşê êvarî roja sebtê 15 ê heyvê heta 19 ê heyvê roja çarşembê saet şeşê êvarî. Ji bo seyarê Sadkobê an ê girêdayî mewadê xîzayî an ê ku ard dibê û tênî evna mesmûha ji wan re piştî heval îcraatê xwe bikin ew mişkila wan nîne ew na derbas bin mişkile nîne. Çûn û hatina seyarê ku genim an ceba re jî bê ev derbasî sewame bibin merkezê ku elqedar bin mişkile nîne. Piştî ku heval îcraatê xwe mêzên îcraatê wan kî werexiyatê we hazir in ew jî derbas dibin. Weke çûn û hatina matora berê jî temîm hebû, çûn û hatina matora bi ro hebû bi şev nebû. Ema di dua rojê dejnê de çûn û hatina matora ne bi ro ne bi şev qedexe ye. Ji bo meselê fîşek werine berdan kesê ku guleya berdê an fîşeka berdê ew kes jî sîlehê wî tê musaderkirin. Ji navçeya Şehbayê li bakurê Helebê bigire heta bigihêje navçeya Dêrika Hemko li Cizîra Rojavayê Kurdistanê, tîmên Asayîşa Hundirîn da ku xelk cejneke aram û xweş bi rê ve bibin, ketin amadebaşiyê. بمناسبة حلول عيد الأضحى المبارك قواتنا في الأمن الداخلي. Bi helkefta cejna Qurbanê hêzên me yên Asayîşa Hundirîn li hemû beşên xwe karê xwe qayîm kirine û xebatên xwe zêde asê kirine bi armanca parastina ewlehiyê û aramiya gelê me li Minbicê. اقتراب فترة عيد الأضحى المبارك قمنا بال. Da ku dema cejnê bi xêr û selametî derbas be, me gelek tedbîrên parastinê wergirtine. Ji wan tedbîran rêgirtina bi temamî bo nav bazara Tebqayê, li gel zêdekirina dewriyên gerok li nav bazarê, her wiha bicihkirina xalên cêgir li nav bajar û li derdora bajar. Welatiyên Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê di şert û mercên ewle de ku asayîşê li nava bajaran wergirtine berî cejnê û li nava cejnê amadekarî û pîrozbahî bo selametî li ber dest girtine. Bi vê helkeftê jî razîbûn û spasiya xwe arasteyî hêzên asayîşê dikin. Cejna Qurbanê ez cemî'ê milet pîroz dikim. Bi kurdê vê bi erebê vê bi çi miletê ku li vê dirê em sekinîne te nas kirine û miletê me elhamdulillah eman di mentiqa me de yê bi xêra asayîşa me şev û ro li haciza û ger û nava beled tiştekî bê texsîr in. Ez cejna a Qurbanê li asayîşê jî pîroz dikim. Neşkur Quwat Emn. Em spasiya hêzên Asayîşa Hundirîn li ser kar û xebatên wan dikin. Xwedê wan biparêze. Erkê xwe bi awayekî guncav cîbicî dikin. Bi navê xwe û hemû gelê Reqayê em cejna Asayîşa Hundirîn pîroz dikin. Her wiha pîrozbahiyê li malbatên şehîdan dikin û dibêjin, Xwedê wan bi rehma xwe şad bike û cihê wan behişt be. Li Rojavayê Kurdistanê tevî derencamên şerê navxwe yê Sûriyê û rewşa aborî ya xirab, xelk dab û nerîtên cejnê her weke xwe bi rê ve dibin. Gera zarokan, serdanên malbatan li gel rewşa li hevxweşbûnê tevgera civakî geş kiriye.